Silav zarokên xweşik û delal, hûn çawa ne? Bi xêr hatin xelekeke nû ji bernameya Kulîlkên Jiyanê. Ji xwe mijara xeleka îro jî wê li ser çima zarok telîfonê bi kar tên. Em ên hawerin nav zaroka wan nas bikin û mijara xwe jî bare parve bikin. Kam herin cem zarokan. Em cem te ve dest pê kin. Kiçika xweşik. Navê te? Stêra. Stêra. Stêra çend salî? Ez 11 salî me. 11 sal. Tu çi dibistanê? A. Cê hatî? A. Tu qasî jê hatî? Gelekî. Tu qasî gelekî? Yani ino ez û hevaleke me heye em gelekî jê hatî. Hûn gelekî jê hatîn refê de ne? Refa çenday? Ez ya pêncam e. Tamam. Sala par pileya te ya dawî çi bû tu zanî? Ya di karnameyê de. Ez ino. Te çi qas cemaet? Min me sala çûyî me şehde nedane me ji ber ku ino nedane me feslê duwa nedane me bes feslê wê berî wê nam imtiyaz bir. Te jê hatî bir na ya sed te bir? Tamam her bijî te re. Çika xweşik. Navê te? Melaz. Melaz çend salî? Deh. Deh salî refa çend dayî? Ê pênca. Tamam tu jê hatî weke hevala xwe. Çi qasî jê hatî? Baş gelek. Baş jê hatî tamam. Gelek gelekî jê hatî bê ne? Tamam. Gulîkê te wlê xweşik kî ser çêkirina? Dayika min. Pir xweşik û pora te bêje dayika xwe me jî fêr nake. Ê me fêr ke gum werin cemê. Çavê te jî pir xweşik in. Yê kî hatina? Ê dayika min. Lê dayika te ev jî hatina. Tamam. Herî bijî. Bêne. Navê te? Ehmed. Ehmed. Xemaza Ehmed bi derê heye gavat kenê. Ka bikene em bibînin. Pir xweşik e tamam. Ehmed çend salî? 11 salî. Tu çi dibistan? Tu qasî jê hatî wek hevalê xwe li nav? Gelek. Gelek. Tu ji wa jê hatî tirî ya li tu wek wayî? Weke wa. Weke wa. Her bijî ji te re trefa çend te? Ya çara. Te sala borî te pile çi qas cemat? Sed bû her bijî ji te re. Werin cem te. Ka bide hevala xwe. Tu tu wilo te bûşî pir xweşikî. Ka navê xwe ji me re bêje. Salîn. Salîn. Salîn tu wateya navê xwe zanê? A. Çi ye? Her sal. Her sal tamam. Ê Salîn min te çi qas e? Temenê xwe ji me re bêje. Çeş salî? Çi dibistanê ne? Trefa çend day? Yekê. Ya yekê çê hatî? Çi qasî jê hatî? Çi qasî jê hatî? Her bijî tamam. Salîn niha ke te gorefayekê ye ewel sal tu çê dibistanê ne? Sala destpêkê tu çawa dibînî ev sal xweş e yan nexweş e? Xweş e. Hevalê te çêbûn li dibistanê? Çi qas çêbûn hevalê te? Yek. Yek tenê. Ma çi dibe çima yek? Ê çima gelek çênebû te pol hemû nexweste hevalê xwe? Na. Na. Tenê acibandî. Kifata jê kê tenê re hat. Tamam. Êdî? Na. Kifata ji war nehat. Hmm, tamam. Salî, me got çi mijara me ser çi ye? Çima zarok telefonê bi kar tên, na? Hûn telefonê bi kar tên ji bo çi? Niha wexta tu derbasî telefonê dibî tu ji xwe çi dimêzên? Cana dênim ser ilhava. Weke çi lîstika? Çi be? Çi be? Yani lîstik ne çawa ne dibû leyzî? Weka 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 lehbakekê. Yeke çê? Mayka xwe wilo bigire hinekî. Tamam çikî nîzîke dengê te nayê min ji ber. Nigê xwe hilde hinekî. Ê. Niha kî lîstik wexta min nêzê mikabat hinek wa bi heve dikêne. Yê bûka hene mesela tu wa mikyaj dikê wilo. Tu kîjan lîstika zanî? Bûk. Bûk. Ê ji bilî lîstika tu çi jî dimêzenî? Debdû. Debdû bana kê? Tamam. Werin cem te. Ka te ji me re bêje. Ez wextê dirajim telîfonê. Carna dersa ji xwe dimeyzênim, îngilîzî xwe dielmênim. Ma min ji xwe tiştê zarokan nameyzênim. Wela ez pir ji we hez dikim ha. Ez gelekî carna li we jî dimeyzêm. Wexta ez çûçik bim, carna ku înternet nebe televîzyonê de diwa derme Ê Husênê. televîzyon te wek çi dihsan ji xwe re? Space Tune. Gelekî min hicê dikir. Tamam. Niha key hevala me jî got ku ez xwe fêrî ziman dikim ne. Yanî em jî çend zimana zanîbin ew qasî em fêrî zimana bin ew qasî baş e ne. Ta mesela tiştê baş lê meyzên ne tiştê xirab weke babil hara hemû pevçûne. Ê zêdê wilo. Û carna lavka jî ji xwe re dadixim evê boka cahiz dikin û lavkek heye em dibêjinê çarçar. Ha tamam. Em pê dileyzin. Gelekî hijê dikim ew lavik û ev. Tamam. Te keçika xweşik. Demê ku ez dirajime telîfonê ez yanî wextî ku ez dikevime YouTube de ez li tiştekî feyde dimeyzêm ez ji ziman hez dikim em ez ji xwe re deynime ser tiştê ziman em tiştekî em îngilîzî ez îngilîzî ji xwe re dielimim ez deynime ser loqeta erebî ji xwe re dielimim. Û çi jî? Bes tu wexta tu dikevî tenê li va dihsenî. Ez leystoka jî dimeyzênim. Lîstokên weke çi? Yani mesela tiştekî çêkê keçikek tiştekî çêkê ez lê dimeyzênim. Karê destane her bijî ji te re. Da mesela em ji xwe tiştekî mezin tamam bikevin telefonê ji xwe stranê zaroka guhdar bikin ji xwe re li filan kartonên zaroka mezin ne weke tomecîrî wan jê hez nakin. Belê. Ê gerek em ji xwe lê mezin ne ji bilî tomecîrî gelek tişt hene. Weke ev eflamê Disney jî hene. Cinderella ew hûn lê namezên diqey. Her bijî de ka dên. Ez ê pirsekê ji bikim. Dema ku pir telefonê de min baş e yan ne baş e û çima ne baş e? We got tamam. Ka ti Babilhara işte ka ti ji me re bêje çima ne baş e? Em gelekî telefonê de min. Yani weka ziman yekî telimînê. Na me got çima ne baş e em gelekî gelekî min. Ji bo çav wa. Ji bo çav ne baş e. Ji bilî çav jî. Yani yek telimê ser tiştî dî jî. Efkarê yekî ji nema baş û yek nema dixwînê jî. Nerê. Derda ji bîr dikin. Dijî wêneya ji bîr dikin ha? Ka tu ji me re bêje çima ne baş e? Ji bo çavê yekî û yekê î demê jî yekî nema şixulê û çiqa yek telîfonê yekê nemezêne hê baş e. Hê baştir e ne? Her bijî ji te re tamam. Karê dîn. Stêr ji Ka tu bêje. Telefon carê min gelekî lê dimeyzan. Bes bavê min Hinekî wilo bike. Bavê min got no suretê min girt bire ji textor re textor got çê nabe gelekî lê mezin e. Ji ber ku çavê min ev der şîn dibûn. Şîn dibûn ne? Erê. Û mêjiyê min jî yanî min nema gelekî dikişand vê ca ez nema gelekî dirajimê de. Yek nema gelekî dirajî ne? Melas ka tu ji me re bêje lê. Yanî yek meyzêne yek tiştên bi sûd meyzêne û wextê ku tu lê dimeyzêne tu wilo gelkî ne nêzîkî xwe neke. Gelekî nêzîka cê xwe neke. Tu piçikî dûr bî xwe bikî û tu gelekî tu lê nemeyzêne. Tu wext ji xwe re bi hed dênê tu kîja kîlikê re jî tê wext ji xwe re hed dênê û tê re jî. Hey bijî ji te re yek ji xwe re wextekê jê bi hed dêne. Ne timî 24 saeta desteyekî de bê. Temam. Hevala me li vê derê zanê sazê bixêne. Dengê jî pir xweş bû. Nexwe niha ke me bihêlin ji me re stranekê bêjî. Tamam? Ses saza te bên. Te çi stranê ji me re bêjî? Kam hinekî vê bikin? Ez Kurdistan. Tê bistrênî jî pê re. Tamam. Ez Kurdistanim, boka cîhanim, cihê mêranî, şêrê giranim. Ez Kurdistanim, boka cîhanim, cihê mêranî, şêrê giranim. Kaniya cînê warê hebûnê, El hîvya we me rojê dertînim kaniya cînê rê hebûnê El hîvya we me rojê dertînim. Kan herkes dixwazim ji te pirsina bikim ser tembûrê. Ka bigire? Karî dênî tamam. Kî te fêrî wê kir? Tu pê zane? A. Te çi ku derê fêr bûyî, çi qasê tu fêr dibê? Heta ev qasî tu lê xweş lê dixê. Ino ez yek cem me hebû mehelek bû. Bavê min carna di ber ve çû dîdît vêca min dixwest ino ez hermê de. Û gelek hevalê min hebûn zanîbûn lê xin vêca ez jî çûm cemê ez dehî ve çûm. Ev tu di me hat çû tu lez jê hatî bû. Nexwe bibên sal te çawa bê tê pir jê hatî bê tê bê hunermendek dibire. Kî li malbatê wilo jê hez dike heta nî got tu te here wilo. Yanî her kes jê hez dike bavê min û ciya min her du jê hez dikin. Her du jê hez dikin a? Wana kî got te here? A. Û hevalê te jî çûn te yek xeta dibîne hevalê yekî te fêrî tiştekî dibin yek jî dixwazî fêrî wê tiştî bine. Tamam herî bijî ji te re. Karê dînî. Hê? Karê dînî. Hevala me ji me strana kî ji me bistrêne? Kî bistrêne? Tê bistrêne? Ji ehm ehm dika. Nekî daxa? Ti sare şeva te, germa havîna te, diken her û çikên te, dibêje dijberê te, ayê lê lê Amedê. Bes! Her bijî ka çiqakê ji Wala me got belkî tê ya Babilhara ji me re bêje derkete yeke Kurdî got her bijî ji te re. Temam. Niha eke em ji xwe re pirseke dî ji we bikim. Ta mesela ev mirovê got gelekî telefонê de dimîne. Got gelekî gelekî telefonê dimîzên. Ev mirov çi ji watê hûn dizanin? Dibêje mela. Tewehud war çi dibê nema wextê zarok lê dimeyzên dema ku zarok lê dimeyzên ne tevlî hevalê xwe nabin di mal de dimînin ji bo rajna telefonê. Ji bo bes rajna telefonê na wexta ku malbat jî telefonê jê disin çawa weke çaxekî çawa Adiz dibê ji wa wilo yanî va tişta tişta dike dibê yanî ka telefonê bidine min. Ne baş e ne tu dibînê li ser kesî de naçê hevalî nînin hebî jî. Ehmed ka te jî bêje te got ez ê bêjim. Çi weke çi? Weke mesela nihakê ez miroveke pir telefonê didimêne na ê wê çi min werê? Yani weke tewahid dubare çê Tewahid tamam. Yani nema çê nav hevalê xwe malê de yani cayê bê here medreseyê jî naçê. Naçe dibistanê jî na? Malê de dimênî. Be zanê got malê de mênî ji bo telefonê. Niha yanî hevalî gelek bi kîtbakinê de naçê bes bo telefonê. Bo telefonê dimîne. Carna ciyayî jê telefonê distênê çê xirat a xirat ket bê ka telefonê. Ha tamam her bijî. Weke tirsekê jî va mirova re çê wexta derdikevin te hesê wilo weke tirsekê û dixwazin vegerine. Niha ke wilo bê. Tamam her bijî ji te re. Ka ne ji me nabêj. Tu ji me nabêj. Ka wexta got gelekî gelekî telefonê de mênî. Wê tişte werê. Nema hej hevalê xwe dikin. Nema hej hevalê xwe dikin ha? A. Û Çikî daxa? Ew. Tamam her bijî. Dengê xwe hinekî hilde dengê te nayê ma. Û îda diya xwe gotiya wa ji tenê diya xwe din. Ew jî heye. Qey te ev mirov dîtine? Ê û çi jî? Û îda dimenin dimenin razay naçin dibistanê û îda naderkevin. Nema ji derdikevin na? Ê ne baş e wilo na gerek ne wilo bê tamam. Tu ji va mirova yan na? Na na tu jê hatî. Ê te tiştekî dî bêjî? Na bas tamam her bijî te tu dikarê dînim. Nexwe me got çi dema got em telefonê jî mêzenin gerek em tiştê baş jî bi sûd mêzenin. Mesela weke qenatê zaroka ji xwe re mêzenin yek ji xwe re meselen dersê xwe mêzenin hin hin qenat hene dersê me dadixin em ji xwe re li wan mêzenin em ji xwe re fêrî tiştekî nû bibin. A karê desta heye telefonê de ji xwe re li karê dersta mêzenin Şarflan kartona mêzêne ev qat tişt hene. Ama gerek yek ji xwe re wextekê jî bihedidêne. Yani ne her tim telefonê de bê. Wextê xwendinê heye, wextê razanê jî heye û wextê telefonê û lîstikê jî hene. Yek ji xwe re derkeve nav hevalê xwe jî. Timî di mal de nemêne. Ne? Dema ke yek derdikeve nav hevalê xwe tiştekî pir xweş e. Yek nava de bilîze ne? Hûn soz dine min ê wilo bikin? Tamam. Her go kesekî wilo jî dît, hûn ê jê re bêjin ev tişt ne baş e wilo nekin ne? Tamam. Îro jî em gihane dawiya xeleka xwe. Min hakê xatirê xwe zaroka bixwazim. Ema berî wê nake wextê me xweş bû yan na? Me wextekî xweş bi hev re derbas kirine. Hevala me li vir ji me re stran jî dengê pir xweş min spasiyê dikin. Temam. Xatirê xwe zarika bixwazin. Dikim. Belê zarokên xweşik û delal îro jî min digihîne dawiya xeleka xwe heyanî xelekeke nû min di xêr û xweşî de. Li wê derê mêzin bêjin bay. Bêjin nekta.